İrezi behsê nexweşiyê şekerê bikim. Bi navê zanistî diyabet. Di civakê de herî zêdetê dîtin tîpa 2 ye. Anegoya lêkolînê di dinyayê de nêzîkî 830 milyon mirov xwedî nexweşiya şekerê ne. Nîvî zêdetirê wan tedavî nabînin. Hejmara xwedî nexweşiya şekerê û yê nehatine tedavîkirin her bi her zêde dibin. Gelo nexweşiya şekerê çi ye? Nexweşiya şekerê bi piranî ji ber faktorên genetîk û derdorî çêdibe. Di xwînê de zêdebûna glîkozê derdikeve holê, em dibêjin ve hiperglisemi. Rêkûpêkbûna metabolîzma şekerê hormona insülîn çêdike. İnsülîn jî di pankreasê de tê avzêkirin. Di nexweşiya şekerê de laşîmên yan kêm insülîn çêdike, yan qet çênake, yan jî insülîn hê lê naxebite. Di vî halî de glîkoz ji xwînê de nayê derxistirin û her diçe zêde dibe. Nexweşiya şekerê de 2 tîp heye, tîpa 1 û tîpa 2. Em pêşî behsê tîpa 1 bikin. Tîpa 1 zêdetir di civanan de tê dîtin û nişkeve derdikeve holê. Em dikarin bibêjin nexweşiya civanan e. Di van nexweşiyan de insülîn pir kêm e. Ji ber vê divê ev nexweş ji derve insülîn bistînin. Bi insülîn tedavî mixabin mümkün xuya nake. Ji ber ku tedavî dijwar e, hevce nexweş pir baldar û serwext be. Bitû jî bi piranî piştî 40 salî derdikeve holê. Van kesan de insülîn heye, ji ber hinek sedeman laş nikare insülînê baş bikarbîne. Ji sedî not nexweşiyê şekerê ev cûrê ne. Di kesin qelev tê dîtin, nexweşiyekî nepeniya û salan nayê famkirin. Mixabin gelekî caran organ xesere dibînin, piştî hingê teşxîs taze tê danin. Em niha jî behsê sedemên şekerê bikin. Yan jî faktorên riskê nexweşiya şekerê bikin. Gava di malbatê de nexweşiya şekerê hebe ihtimal zêdetir dibe. Bi taybetî jî heke di kesên wekî dê bav, xwişk û bela de nexweşiya şekerê hebe, ew yek bi serê xwe riskekî mezin e. Di kesin qelev de jî şeker zêdetir tê dîtin. Di kesin demekî dirêj dermanan vedixwin de risk zêdetir e. Hinek enfeksiyon jî dibin sedema nexweşiya şekerê. Kesin ku nexweşiyên wekî hipertansiyon û kolesterol zêde van re hene û emrê wan jî ser çilî be, divê hişyar bibin. Di van kesan de ihtimal zêdetir e. Jinên ku zêde zarokanîne û yên ku serhev zarokanîne risk zêdetir e. Di hinek jinan de di pêvajoya ducaniyê de nexweşiya şekerê derdikeve, piştî zarokanînê derbas dibe. Di van kesan jî li gorî civakê risk zêdetir e. Em niha jî behsê nîşaniyên nexweşiya şekerê bikin. Yani em çawa bikevin şibhê û çawa bizanin. Ev mirovên di vê halê de zêde dî dibe, zêde av vedixwe û zêde derdikeve destava zirav. Mirov zû birçî dibe û gava birçî dibe dest û lêk diricifin. Mirov zû diveste û bêhal dikeve. Mirov ji her carî zêdetir xwarinê dixwe, yan jî merdê mirovan tê girtin. Di dîtina çavan de kêmasî derdikeve holê. Mirov bi nexweşiyên enfeksiyonê dikeve û bi zû zû jî rizgar nabe. Ev hemû nîşaneyên nexweşiya şekerê bû, lê bi tenê alegoriya wan tiştan teşxîs nayê danîn. Teşxîs wisa tê danîn, nexweş herikê 8 saetan xwe birçî dihêle û piştre xwe jê tê girtin. Heke glîkoz ji 126 miligram desilîtreyan zêdetir be, ev tehlîl tê dubare kirin. Heke dîsa 126-an zêdetir be, teşxîsa nexweşiya şekerê tê danîn. Bi avayekî din 2 saet piştî xwarinê glîkoz tê mêze kirin. Heke derkeve ser 200, teşxîsa nexweşiya şekerê tê danîn. Her wiha parametreyekî hemoglobin A1C heye. Asta glûkoza sê mehin borî nîşan dide. Anegoriya lêkolînan lazim e ev parametre li ser 7 yan jî li ser 6 nebe. Gava nexweşiya şekerê bi avayekî duristneyê tedavî kirin û nexweş xwe miqate nebe şekera zêde dê zirarê bide rihan û gelek nexweşiyên cuda dê derkevin holê. Piştî demekî bi taybetî di çavan û gurçîkan de pirsgirêk çêdibe. Şekera zêde di siniran de dibe sedema xesarê. Ji ber ku di biyan de hîskên dibe, gava birîn çêdibe, nexweş pê nehese û nabîne. Piştî teşxîsa nexweşiya şekerê em ê çawa xwe biparêzin û tedavî bibin. Hindik jî em behsê wana bikin. Divê nexweş egzersiz û rejim bike, dermanê xwe dan bidan bikarbîne, lê gorî keyfa xwe doza wan neguherîne.
نخوش باور که ریکوپک شکر خو ببیره و دو وقت خدا هر کنترله. دوی نخوش به ریکوپک هر سر بیشکن چاوا و چاوی خو بده معاینه کرد. دوی نخوش هر جه تانسیون خو هبه و به ریکوپک تانسیون خو بگیره. خوش به باور که پریودیک دلی خو و گلچکی خو بده معاینه کرد. و پارسین و تداوی و نخوش شکر و صابون.